Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê bi rûmet, temaşevanên qedirbilind, dîsa dixwazim ser rojevê qise bikim. Em di demekî wisa de dijîn, zemanekî wisa de dijîn, zarok birçî, tî, tê hiştin heta bimirin. Li ber çavê diya zaroka zarok dimire, Jinik ji tîbûna, ji birçîbûna, ji bêhêzbûn û bêquwetbûna dengê wî dernakeve, nikare şîna xwe bike, nikare biqêre hewar bike zarokê min mir, ji birçiya mir hewara xwe bigîne însana, mirova dinyayê. Em di dewreke wisa de dijîn, dinyayeke wisa de dijîn, Bav nikare loqeyê nû bide zarokê xwe, nikare taska avê bide jina xwe zarokê xwe. Bêdesthilatdarî, feqîrî, belengazî, perîşanî a miletê Xezzayê Filistînê di dinyayê de kesî zulm û zordarikî wiha, wehşet û hovîtîkî wiha nedîtî. Du mîlyon însan girêdayê wijdana merhemeta qatilê bav û kalê wan dewleta dagirker a dewleta Îsraîl e. Îsraîl bi piştgiriya Amerîka û dewletê Xerbê vê zulm û zordariya xwe, wehşeta xwe li Xezayê pêk tîne tê. Bala xwe bidinê eger îro li tu welakê dewletek dinyayê 2000 kûçik bihata kuştin, 1000 pisik bihata kuştin, 1000 gur bihata kuştin. Yanî heywan, ajel, çi ajel dibe kêfa wî, çi ajel dibe kêfa wî, heywanekî bihata kuştin an jî welatekî Çend hezar însan, ajel, heywan tê kira, gom û tewla, xana, xwarin û av nede ji birça bimira niha dinya tev li ser piya bû. Derbarê wî de derhal fermana operasyona li dar dixist û serok û serwerê wî ji na ji desthilatdariyê digirt mîna Qeddafî nizam mîna kê dikuşt. Lê îro miletê Xezayê du mîlyon û nîv însan bêcî ye, bêwar e, bê av e, bê nan e, bê şûn e. 45 derece germ e, ne elektrîk e, ne ceyran e. Ne sî ye û ne jî av heye bixwe ne jî av heye xwe bişo. Cil tune, berg tune, xwarin tune, doşek tune. Tiştekî bi navê heyatê tiştekî nemaye. Tiştek ku heyat jiyan jê çêdibe ebeden nemaye li hiştî bêle. Li li Xezayê nemaye. Neteweyê yekbûyî bêdeng e. Mehkema mafê mirovan, mehkema vir û derewa bêdeng e. Mafê mirovan, mafê jinan, mafê zarokan hemû pûç û vala ne bêdeng kes dengê xwe nake. Her wisa dewletê Musulmanan jî bêdeng in. Dewletê Musulmana dewletê xwelîliser in. Temamê serok û serwerê Musulmana 95% ji alî CIA û Mossadê ve têya perwerdekirinê dike serok û serwerê Musulmana. Ji îro pê ve di vê mesela Sûriyeyê de jî derket, mesela Swêdê de jî derket. Eger ji dewleta Îsraîlê re biserife, bikar bi pêk bîne were, em împaratoriya xwe bi destê Amerîka li Rojhilata Navîn pêk bîne were, kîjan bajarê Musulmana kî li ku dibe walî heta ne ku serokê dewletê hikûmetê, wezîr û em bê midur û heta welî waliyê bajara jî divê di bin erêniya Îsraîl re derbas bibe. Wisa dewletê Musulmana wisa bûne dewletê xwelî li ser. Vêca di vê derê de dewletê Musulmana kesekî dengê xwe nake. Yani ummeta Îslamê, dewletê Musulmana, biratiya Îslamê vana hemû tiştê beredayî ne, pûç û vala ne. Kesekî dengê xwe nake, sedem ku dengê xwe nake çi ye? Sedem, sedem ne îmkan e. Bala xwe bide, mesela ne derfet e. Mesela Xezzayê, mesela Filistînê, mesela wijdan e. Mesela însaniyetê ye. Mesela em bi îmanê ye. Eger îmana me re hebe, wijdana me re hebe, çi dibe kêfa wî mirov li hemberî vê zulmê bêdeng namîne. Rê 10 heft zarok û însan ji birçiya dimirin. Ji tiya ji birçiya bin bifikire zarê te li ber çavê te ji tiya ji birçiya difikirin dimire. Tu nikar tiştekî bike. Û tu jî deriya mirinê dayî. Her ro bi sedan xelkê kuştinê evê mayî jî bi birçiya dimire. Ji birçûtiya dimire. Ji asmana bombe dibare, di nefeqa de di tunêr de gaz gaz bikarin digiş fetisandin. Ê mayî jî çawa dike em bê ji birçîbûna sîleha birçîbûnê. Amerîka û İsrail hem bomba dibarîne ser Filistîniya Xezayê hem jî nayê li xwarin têkeve bi birçiya de dikuştinê. Dünya jî bêdeng e. Eğer merev da zerre qedir iman hebe, vicdan hebe, qasî misqalê zerre, mirov serê xwe li ber viya radike, derdixîne û viya qebûl nake. Lê mixabin dewletê Müslümana giş hesabê wan bi hev re heye. Gava di nava Müslüman de mesela Kurd behsa tiştekî bike, dewleta Tirk hema wan tehdîd dike. Ama li Xezayê perişanîkî mezin heye, tişta ku jê tê kirin nake. Yani dewleta Tirk dikare gelek tişta bike lê nake. Çima nake? Lewra gava behsa Filistîniya bike, zulma zordara İsrail bike, têkiliyê xwe siyasî û aborî û ekonomî jê qot bike, ew jî mesela Kurd tînî meydanê. Di pirsgirêka te Kurd heye, em jî destekê didin Kurda, ji ber wî dewleta Tirk ji piranî ji bo vê dengê xwe nake. Lê mixabin dewletê Ereba ji xwe carekî zû da firotî. Filistîn firotiye. Gava Trump hat serê mirîn trilyonekî pere girt çû. Miletê Filistînê ji birşa dimire serokê em bivê Welîehdê Suudî Muhammed bin Selman pere da Trump got li nizam li Chicagoyê nizam li kê agir bi malê wan ketî şewat derketî malê wan şewitê va xêreka mezin e. Lê li ber çavî birî wî ji birşa dimire ji tiya ta digire. Navê Filistînê li nava wan qedexe ye. Ama fitr û zekatê xwe dişîne ku sedeqê xwe dişîne Amerîka cem apê Trump. Apê Trump jî wana tev dike gule û cebirxane û top û tank dişîne İsrail. Ew jî êrişê ser kê dike? Êrişê ser Müslümana dike. Yani xwîna Müslümana bedava ye. Erzan e. Tu qîmetekî wî tune ye. Tu qedrekî Müslümana tune ye. Îro do, do Kurd were bû. Gava Seddam Kurd dikuşt, Helepçe dikuşt, Kemalîsta dikuşt, Geliyê Zîlan, Şêx Seîd dîsa van dewletê Xerbê dîsa bêdeng bû. Gava Seddam bombe çekê kîmyawî davite Helepçê. Dîsa Amerîka pişta Seddam bû, Ereb tem pişta Seddam bû, İngiliz pişta Seddam bû, Lara Seddam şerê İranê dikir. Ana heman dewlet pişta İsraîl e. Sivê mesele were ser Kurda heman tişt çêdibe. Lewra em bê qanûna em bê vê uluslararası divê ya qanûna navnetewî, heq û hiqûqê navnetewî ne ji bo Müslüman e. Ji bo wan kesê ku çermê wan spînî ji bo Avrupayê, dewleta İsraîlî jî qereqola Avrupayê li Rojhilata Navîn çêkirî û ber dide Müslümana. Halbuki Selahaddinê Eyyûbî dersa mirovatê reva bav û kalê vana da. Wana hat bi sed hezaran bi deh hezaran Müslüman kuştin em bê di Xaçlı Seferli gewata Xaçparestan da. Selahaddinê Eyyûbî orduyekî çêkir ji Kurd û Tirk û Ereba. Ew kesê ku qetliam fermana qetliama Müslüman dabû em bivê suba generalê wan kuşt ev ê dine li gemiya sar kir ala wan ji da desta got va ne aîdê virayê va ne bayraqa vî welatê hanênê ku her malê xwe. Bav û kalê me dersa mirovatê dersa edaletê dayî vana. Lê mixabin xaçperesta bi destê xwe dikar tişt bikirina îro xaç Siyon îttifaqî çêbiye bi destê İsrail vê zulm û zordarê dikirin dewletê Müslüman jî bêdeng e, xwerî li ser. Tu dewletekê dengê xwe nake. Çima dengê xwe nake? Lewra mesele îman e. Em ê azadî, mafê mirova, edalet, heq û hiqûq Xwedê Teala dike layiqê wan kesê ku layiqê wî be. Kesê van kesê bi nav Müslüman e. Wekî din tev zalim in, zordar in, diz in, pîs in, pelît in. Xwedê Teala van tiştê maqûl û tiştê qedirbilind mîna azadî, mîna edaletê, mîna em bivê wekheviya mirova nake para van kesê tağût û van kesê em bivê barbar û zalim û zordar. Ji ber wî em wek mirov difikirin. Wek însanê bifikire. Pênc zarokê te hatê kuştin, deh zarokê te hatê kuştin. Gund û bajarê te bela bî tu li ku disekine? Tu li ku bisekine? Destê xwe bide ser wijdana xwe, mesela Xezzayê, mesela Filistînê meseleka însanî ye, ne meseleka em bivê dînî ye, her wisa meseleka wijdanî ye, meseleka îmanî ye. Îro di şûna Xezzayê de ne Musulman ba, Xiristiyan ba yan Yahûdiye ba, Musulmana ev boblat û wehşeta banya serê wan el gel ne Musulmana bû, el li dijê Musulmana bû. Ji ber wî em Musulman in, Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam divê La yus'elu an dînil mezlûmî dînê mezlûman nayê pirsînê. Gava zilûm lê tê kirine Kurd e, Tirk e, Ereb e, Yahûdî ye, Musulman e ferqa wî tune ye. Sade ku tu mirov be, tu însan be, wijdana te be xilas. Gava wijdana te tune be, gava wijdan bi te re tune be, tu her tiştê dikare derxe pêş û behane bivîne.